Bismillahirrahmanirrahim. Çima Müslüman لسر İslam'ı taybeti alim و ulema qismi mela لسر İslam'ı lehev nakin. Mijareki لسر mijareki qise dikin her yek nêrînî wan cihê cudayê. Li gorê baweriya min û li gora ku min ji İslamê fehm kiriye hîmê bingehî ê İslamê ê ku me temamê Müslümana tînin bahevdû ku têda münaqeşe nayê kirinê ji sedî heştê dawî temamê münaqeşê li ser İslamê mijarê İslamê tê kirinê ku dawî lê tînin tê em divê dibin sîwana Qur'anê de wer bahevdû. Hîmê esasî ê İslamê Qur'an e. Gava te Qur'an xwend fehm kir li heyda xwe tetbîq kir Qur'an dibe merkez navend ji bo temamê mijarê dinêna tu yê her tiştî kare bi li gora Qur'anê çareser bike. Lê mixabin gelekî kesî ku divê em ehlê sünnet û vel cemaatin ji sedî heştê wan dema tu jê pirsi divê rast e Qur'an esasê dinê İslamê ye. Mîheng taşî divê ji tik dibêjin hîmê esasî binge Qur'an e. Di qisedanê xwe de dibêjin, teoriyê de dibêjin. Lê gava tu dikevî icraatê jêdera dinê wan ne Qur'an e, Buxarî ye, Müslüm e û kutûbê sitte kitêbên hedîsa ye. Ji ber wî ev nakokî û îxtilafa hanê di nava Müslümana da ye. Tu mêze dike gere em rastbûna hedîsa ji Qur'anê bigirin. Yani em hedîsa erzê Qur'anê bigirin. Eğer li gora Qur'anê bi rast e. Gava hedîsekî ziddê Qur'anê bi hedîsê pêxember nene metnekî erebî yekir ser navê pêxember gotiye. Ev ehlê sünnet vel cemaat ji bo xatirê ku pirê wan ji sedî heştê wan ji bo xatirê ku van metnê erebî di Buxarî û Müslüm û kutûbê sitte de hene ji bo ku em ê wan biparêze şik û şübhe tînin ser Qur'anê. Divê hedîs ne bi Qur'an nayê fehm kirinê. Bala xwe bidê. Sünnet tiştekî ye, hedîs tişteka dinê nayê. Ya divê sünnet. Hedîsa re divê sünnet. Ji ber wê gelekî metnên erebî di Buxarî Müslüm temamê kitêbadan heye divan kitêbadan heye ku ziddê Qur'anê ye. Sedî sed zidd e. Vacî wan e. Bêje em çanê digirin merkezê eger em Müslüman bin ehlê îmanê be em ê Qur'anê bigirin merkezê û hedîsa li gora viya şîrove bikin. Lê ehlê sünnet û vel cemaat temamê jêderê dînê wan hedîsê zeîf e. Hedîsê rastî ne hedîsê zeîf e û Qur'anê li gora hedîsê zeîf şîrove dike yorum dike ditewînin. Ava karesat û malwêranîkî û em bi zulmeka mezinê li İslamê tê kirin. Mesela ji Hezretê gotinê de misalekî bidem di temamê kitêbê hedîsan de ji xeynî Buxarî ev metnê erebî heye divê ji li mêş betal dibe gava pêşê ra em bivêjin jin ker û kûçik derbas dibe. Bana xwe bidê. Jinan tînin çi merhelê? Buxarî ev hedîsa qebûl nekirî. Ama Müslüm temamê kitêbê dêna ev metnê erebî qebûl kirî. Ji viya ji Hezretê Ayşê pirse dibê ji erê ma rast e ku kûçik û ker û jin mêja me ra betal dike gat pêşan mêjê de her em bê dibiriq mêjê dibiriq betal dike. Hezretê Ayşê viya red dike. Erê ma divê we hûn jina dike hevalê kûçik û kera digel ku Hezretê Ayşe ev metnê erebî red kirî gotî pêxember negotî esilî wî tune ji xeynî Buxarî de temamê kitêba de heye. Gava tu ji ehlê sünnet û vel cemaat tu bipirsi tu bivê eva em bê va muxalifê eqle, muxalifê wehyê, muxalifê hukûqê mirovayê, muxalifê Qur'anê divê ulemar serviya şîrove kirî. Ulema kê serviya şîrove kirî? Çawa mirû dikare bivê wê li mêj bi jina, bi kerî, bi kûçik û kuşkê reş tê betal dibe?
جبوك مسألة ورف عم كرني من مثال كده بالدهان بسدان مثال ورهنا كو لسر النبي پیغمبر چه حقارت للجناح چه حقارت الإسلامي هاتي كرني جبر ويجلي باشترا ببن پیروی قرآني و طلبي قرآني اوان کسی خوجه و ملکو که دو تلویزیون و سوسیال مدیا جواکی دا درد که دینی که او دویجی نه دینی خوده نه قرآنه تشتی که گوا قرآنی بس نکربه مجاره که گوا قرآنی بس نکربه مجاره که زنیه مجاره زنی پی حکمه که حکم زنی پی عمل نای کرنی حکم قرآنی حکم قطعی پی عمل تکرنی حکمه که قرآنی بحث نکرب حکمه که زنیه قرآن بحث نکرب یعنی پیغمبر به سنت خواه به اجرات خواه نکرب مثلا لمشکرن سنت پیغمبر نه حدیث لمشکرن نه حدیث سنت یعنی کریار پیغمبره کریار حجی قانون مناسک حجی پیغمبر بخواه کری جبر بیا گاوا تدی دو حق انسان لسر مسئله کی ملل سر مجاره کی لهم ناکه دوید تو مزک کی جان زیده جو قرآن بازدک کی جان زیده جو قرآن باز بکه او راسته او کی جان جه نقله تک پیشا قرآن او سدی ست شاشه جبر بی اف مجوی مدوید گرل گورا قرآن ور رونی کرنی شخصیتا ما فکرا ما هزرا مل گورا قرآن ورا با کرنی ام حدیث کتی گوتن حدیث بخاری حدیث پیغمبر بخاری مسلم و کتب دینا هم لگورا قرآنه و هم جیر گورا مجوی خواه عقل خواه دوی ام لی مزکه که قرآن چه دوی و که عقل چه دوی جه امنا قبول بکن لورا حدیثا کو دوی جه لمیج بکری بکوچوکو جنات تی ام بی بهتال دوی و نه جخوش قرآن یتشک وارتونه یعنی ام بی سديسة زدي عقل إنسان وحقوق إنسان ورومته كرامتك وخاضي داي إنسانا لديجيوية جبر بدي قالكو حزد عايشة أف متن عربي رد كري ده تمام حديثة راهي ويكي ديج بسداهي صلاة ورس